Ji bo bîranîna dayika Sakîne Arat jî vêdikeve. Ji bo bîranîna Kemal Kurkut jî vêdikeve. Li dora agir kom bibin. Ev agir ne tenê pêlek e, ev agir hêviya gelan e. Ev qad ne tenê kevir û ax e, ev qad dergûşa berxwedan û azadiyê ye. Bila Newrozekî rengîn be, wekî rengan, wekî xwişk û biratiya germ û wekî aşîtiyê bê dawî be. Hesin dihele bi agirê dilê Kawa, kele stû xwar dibin li ber bejna Zekiye û Rahşanan, teslîmiyet pûç dibe li ber berxwedana mazlûman, dîrok ji xwe şerm dike li ber sekna çiyegaran. Newroza we pîroz be! Vaye li paytextê.